navê min Burhan Rashid Xêro ya. Wek navê navdar Asatî me nasîn, Burhan Şêxanî tê me nasîn. Li sala 1990 dayîk bûyma. Ez nû haliyan akincî ku malgeha me hatî me. Xwedê hemû stranan rastî, folklor taybet. Sala 2007 bêje ez kevnet meydana hunerî de. Min du stranê çêkirîn 2019 û 2020 jî. Yek jî evînî û ya dî jî mewal e. Yekê dî jî min heyl berdest hazir e bes min hişta belav nekiriye. Salinadım lümün, sıkranam lümün, sırf ışanımın.